Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Temaşevanên ezîz bi bernama Hindik û Rindik em pêşberî we ne. Wexta rih spî bû, wezîfedar teqawît bû. Belê carek ji caran Rehme li dê û bavê temaşevan û haziran. Emîrulmumînîn Cenabê Umerê kurê Xetab, Xweda jê razî be, di dema xelîfetiya xwe de bê hemdî ji bo ku bêheqiyê dûr bikeve û mirinê daîma bi bîra wî bîne, mirovekî ku heqê wî ji kîsî xwe didayê kiribû wezîfedar ji bo ku mirinê bîne bîra wî. Ev mirov her roj dihate cem cenabê Umerê kurê Xetab û jê re digote, Mirin heye ey Umer! Piştî wê diçû. Gelek cara cenabê Umer kurê Xetab diçû ku ew bi xwe re dibir û wan roja wî mirovî çend cara jê re digot, Mirin heye ey Umer! Dîsa rojekî ev mirov derket hemberî cenabê Umer û jê re got, Mirin heye ey Umer. Cenabê Umerê kurê Xetab, Xweda jê razî be, vê carê ser hişyarkirina wezîfedar jê re got, Îdî ez te ji vê wezîfê distênim. Mirovê wezîfedar jê pirsî, Çima ya Umer? Qey tu vê adeta xwenî xweşik diterikêne? Ya rastî ev kevneşopiya te kevneşopiyek pir di cî de û rind bû. Cenabê Umer, Umerê kurê Xetab, wiha bersiv dide, Îdî rîha min spî bû. Îdî ê ku her tim mirinê bi bîra min bîne ew e û ew jî her tim bi min re ye. Ji ber vê jî îro pê ve hewce nake ku tu min hişyar bikî. Lewra heşyerkarê min ê ku min hişyar dike rîha min î spî ye. Ev meselok xweş, jiyan bi dersa dibe geş. Temaşevanên ezîz mirov kare ji vêya ji xwe re çi ders û şîretan bisêne. Belê çawa rîha spî, heşyerkerê por, simbêl, birhûyên spî jî wilo ye. Her dem û zeman dikin gazî û qêrîn ji bo xwediyê hişyar bikin, ji bo heqîqeta mirinê di bîra xwediyê xwe bînin. Angore pişta kubiya, çongên teqiya, zikê te lêr, bêhna çikiya û çavên ku ronayiya wê qediya jî xwediyê xwe hişyar dike di derheqê mirinê de. Ka ê gazî û qêrîna wan daî û heşyerkarê bibihîze guhdar bike. Xweda vê xesesiyet û vê kevneşopiya cenabê Umer kurê Xetab Xweda jê razî be nesîbê me jî bike. Temaşevanên ezîz da niha bi xatirê we dema wey mayî xweş. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.